Em dixwazin tekîd bikin ji dost û dijminê xwe re. Konferansa têmendar in, partiya me li ser hev e. Konferansa derengketin bînan ser biryarên kevn ên ku hatibû standin ji komîte me ya siyasî û her wiha komîta navendî. Ew komîte hanakê biryar bi ketarî bû, bi rengê hanakê bû. Ino her çar partî demca xwe bikin û piştî demca xwe li dar xistin, konferansa tê xwe bi kêma ji çar mehan heta şeş mehan li dar bixin. Ji ber wê yekê jî konferans di wî salî de exirî lê Texîra wê nake jî bo kar û barê wê nake bû lê bi tevî wê jî em dibêjin serkeftiye û konferanseke wekû dî gelekî hêja ye bi heziya hemî hevalan. Di bin rêbaza Barzaniyê Nemir, Konferansê Yekemîn a Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye îro bi dar dikeve. Di hundirê konferans de rastî gelek nîqaşa de germ hene, danûstandin di nav hevala de hene. Danûstandinê wan nake hemî dirêk îcabî de ye ku karibin wek wek vê partiya hanêkê wek Nehca Barzanî Pêş xînin dengê miletê Kurd bigihînin hemî cihê qerarê li hundirê Ewropa. Konferans heta nihakê berdewam e. Dixwazin komîta xwe derxînin. Ew komîta hanêkê bi întîxabat in. Gelek hevala xwe daye pêş. Em bi hêvî ne kesê cihê rêz û îhtîramê û dengê xwe hemî helêkî bi serbestî bidê vê komîta hanêkê. Niha em ketina merhela dengdanê de bi rengekî demokratî hemû hevala Wê dengê xwe bidin û komîtekê were hilbijartin. Em hêvî ne ku ev komîte bikeve xizmeta miletê Kurd e û karibe karekî baş li Swêsra bike û spasiya Televîzyona Arif dikin ku îro piştdarî me bû.